Ji bernameya mijarek û mêvanek dembaş temaşevanên Xwebûnê, di bernameya mijarek û mêvanek de vê carê em ê berê xwe bidin Ewropayê. Em ê bi endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Birêz Zubeyir Aydar re biaxivin. Birêz Zubeyir Aydar hûn bi xêr hatine. Xêredar bin. Belê wekî hûn zanin di demên dawî de dîsa li aliyekî tecrîdek giran li ser Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan heye, li aliyê din jî ji bona azadiya fîzîkî ya Rêberê Gelê Kurd hem li Tirkiye hem li Başûr li Rojava û li Ewropayê jî xebatên kirin. Çend roj berê li Rojava 31 partiyên siyasî ji bona ku azadiya fîzîkî kom bûbûn daxuyanî dabûn. Çend roj berê dîsa li Silêmaniyê 10 partiyên siyasî de du kom bûn û daxuyanî dabûn. Li Ewropayê jî xebatek tê meşandin, demeke kampanya henin. Têkildarî vê yekê û dîsa herî dawî jî hiqûqnasan ango saziyên hiqûqê ji bona azadiya Rêberê Gelê Kurd serî spî tê dabûn. Birêz Aydar hûn ji bona azadiya fîzîkî ya Rêberê Gelê Kurd vê hewldana parêzeran hiqûqnasan hûn çawa dibînin û her wiha wekî konseyê xebatê we li birê çi ne? Belê niha rewşa Serok Apo û kampanya azadiyê ji bo me karekî sereke ye. Serok Apo niha eva 23 sal qediyan, sala 24 e li zîndanê de ye. Her wiha yanî nêzîkê îşte 10 roj pêş niha jî 73 saliya xwe xilas kir, ket sala 74 a bi temenekî vî rengî de û hemû temenê xwe xizmeta vî miletî de derbas kiriye. Ji ber wî qasî jî ji dijmina re bûye hedef. Yani hedefa yani sereke ew bû wî rengî û heta niha jî dijmin întiqamê jê digirin. Ji bo wî qasî yani ji bo me hemiya xwedî derketina Serok Apo karekî sereke ye. Wekî rêxistin biryara me heye em hemû xebatê xwe de, hemû çalakiyê xwe de rojevekî sereke kampanya azadiya Serok Apo ye. Kampanya ne tenê ji teref me ve tê meşandin. Kampanya ji teref gelekî sazî û rêxistinên Kurdistanî û partiyên Kurdistanî û gelekî jî sazî û rêxistinên navneteweyî û dosta ve jî tê meşandin. Kampanyakî cihanî ye. Yani hem alê hiqûqî tê meşandin, hem alê siyasî, hem alê dîplomatîk, hem lobî, hem alê girseyî hemî awayî kampanyakî berfireh tê meşandin. Niha li asta navneteweyî de Serok Apo hêdî wekî ku dijmina dayî naskirin, yani dijmina em didan naskirin wekî kesekî sûcdar an terorîstekî filan ne wî rengî, wekî niha ça em didin naskirin, ça ewî xwe dayî naskirin bi nivîs û bi xebata xwe ve, hêdî wî rengî tê naskirin ku rêberê miletekî ye, berpirsekî yê tevgera azadiyê ye, serokê vê tevgerê ye û ji ber wî qasî jî bûye hedef û wî rengî zîndanê de ye. Yani 23 sal xilas bûn. Niha pozisyona Serok Apo vê rewşê de dikarî wekî pozisyona Mandela salên 1980 wa dema berçav bigirî. Û rewşekî wî awayî asta navneteweyî de pêş dikeve. Em dixwazin vê rewşê xurttir bikin û ji bo wî qasî yani saziyên hiqûqî, saziyên medenî, saziyên din hemî vî awayî nava kar de ne. Kampanyakî dem dema azadiyê berfireh tê meşandin. Em vî warî de tabii ew ê em çi bikin em kêm dibînin. Em dixwazin vê kampanyayê nava vê salê de hê xurttir bikin. Çünkü yani hêdî temenekî rastî mezin de ye û meselê tenduristiyê hene. A îro em niha vê rojê vê saetê taxivin eva salek û 20 roj e hiç kelîmekî me jê nebihîstiye. Yani 25 Adara 2021 pê ve. Ew jî telefonekî kurt birayê xwe re axaftibû. Yanî ji wê pê ve ji alê me me ti agahdarî jê nebihîstiye. Bin tecrîtekî giran de ye. Yanî tişta ku li Îmralî tê meşandin ne ne însanî ye, ne ehlaqî ye, ne ne mirovî ye, ne tu tişt e. Yanî ne tu tiştekî tu nikarî bêjî qanûnekî li wê dê tê meşandin. Bela xwe ji hiqûqê veke. Qanûnekî ku ne hiqûqî jî nayê meşandin, keyfî ye. Baş e. Helwesta Spîtî çi ye? Helwesta Spîtî çawa nêzîk dibe? Konseya Ewropa çawa nêzîk dibe? Niha Spîtî jî vî warî de saziya ku muxatab dibe dikare biçe bibîne ew e. Wekî tê xwestin xwedî dernakeve lê raporê Spîtî jî hene. Yanî bi va 23 salê henê de tişta ku çêbî yanî raporê CPT jî hene ku bi vî warî de tiştekî nehatiye guhertin ew jî dixwazin rewş bê guhertin û vî vî rengî ji xwe li Mehkema Mafên Mirova jî dawa tecrîtê tê meşandin hemî awayî yanî tiştê ku wa jî gotî nemeşiyane. Li Konseya Ewropa de rojevê de ye. Ji ber wî qasê yanî hêdî her tişt me ve, xebata me ve girêdayî ye. Em ê heta dawiyê xwedî lê derkevin û kampanya ku niha li yanî ji dinyayê hemiyê de tê meşandin, unîversa de gelekî ciha de hêdî li ser li paradîgm û nivîsandin û û xebata wî yanî ku ew hêdî bi qelema xwe tê naskirin, bi axaftina xwe tê naskirin ne wekî dijmina, em bawer dikin em ê vê kampanyayê ser bixin û em ê Serok Apo azad bikin. Belê. Pirsa me duyemîn, wekî hûn zanin demek dirêj kampanyek ji bona ku PKK ji lîsteya rêxistinê terorê derkeve tê meşandin. Û Belçîka jî hinekî di vî gavan davêje, hin welatên din jî ava gavan davêje. Nêzîkatiya Ewropayê li ber vê kampanyayê çi û rêxistinên Kurdan yên li Ewropayê ji bona vê yekê kampanya çawa, xebatek çawa dimeşe? Niha me gotiye bi Serok Apo û tevgera me heta niha zêdetir dijmina wekî keyfa xwe nav kiriye û ewa daye naskirin. Lê niha em bi xwe dengê xwe, em bi xwe xwe didin naskirin. Taybetî jî tiştê ku li herêma me de çêbûn piştî 2014 êrîşa DAIŞ'ê li herêmê çêbû û berxwedana gelê Kurd û hêzên azadiyê vî warî de Kurd zêdetir xistin rojeva cihanê. Ev Kurd çi dibêjin? Taybetî jî ev xeta PKK ev kî ne? Rastî wekî dijmina gotî Yanî mirovên xirab in? Na, paşê niha hêdî derket, hêdî guhdarî me jî tê kirin. Wextê bi dengê me guhdarî me dikin wî warî de em heq têne dîtin. Tiştekî neheq jî lîsta terorê ye. Bê ku ji me bipirsin, bê ku pîvanekî hiqûqî danin, Tevgera me wekî terorîst hate navkirin û dehan sala ye vî rengî miamle hem li tevgerê tê kirin, hem endamê tevgerê tê kirin, hem li gelê Kurd tê kirin. Kurd bi wekî pênasekirina dewleta Tirk dixwazin yanî vî rengî siyaseta dewleta de têne destgirtin. Niha li hember wê em kampanyakî mezin hem hiqûqî, hem siyasî, Hem civakî, hem dîplomatîk hemî warî de kampanyakî berfireh dimeşênin. Hêdî hatiye astekî. Du hefte pêş niha Dîwana Edaletê yê Yekîtiya Ewropa de ez jî li wir bûm. Celseyekî çêbû. Li wê derê de eger tu lê binêrî yanî li her tişt diyar e. Her tişt diyar e çi rengî Yanî bi dixuyê yanî pirsê hakima de jî diyar bûn. Eger kesekî xwedî wijdan bi vê rewşê qebûl nakin. A niha alê hiqûqî de dimeşê. Li Belçîka me encam girt. Li niha Dîwana Edaletê de du dawe berdewam in. Em ê wan bişopînin û em bawer dikin em ê encam jî bigirin. Wekî dil va welatên Ewropa li Almanya, li Fransa, Holanda, Swêd, Îngiltere, li Amerîka, li Kanada, Awistralya va cihê ku lîstê de li her cihî lêkolînê me hene, em dixwazin daweyê li cuda cuda jî wa welata alê hiqûqî de vekin. Lê tenê ew têrê nake, niha kampanyakî ya îmzaya jî tê meşandin. Hezar dostên Kurda însiyatîfekî ya edaletê çêkirin. Pêşiya serê salê kesên navdar yê cihanî bang cihanê kirin gotin bila PKK ji lîsta terorê bê derxistin. Niha ew kampanya jî Hêdî ne tenê nav şexsiyeta de nav gel de jî kampanyayekî berfireh ya îmzayê tê meşandin. Her wiha em ê hinekî ciha jî konferans û karê dijî vî rengî yanî lobî û hevdîtin têne meşandin. Niha dinya baştir me fêm dike yanî çêtir guhdarî me dike. Her kes dizane eva neheqî ye lê bazara qirêj ya navdewletî de hatiye çêkirin. Eva jî tekoşînekî berfireh e yanî her tişt heve girêdayî ye. Yanî hem kampanya azadiya Serok Apo hem kampanya dijê lîsta terorê û hem jî xebatê me yên din yê ku dijê dagirkeriyê heve girêdayî ye. Em bawer dikin em ê vî warî de bikaribin heqîqetê zêdetir danin pêşiya însaniyetê û em heq in û em ê ser bikevin. Pirsa me dawî jî em dixwazin wekî piştî Newrozê bi taybetî li Bakurê Kurdistanê û li beşên din yên Kurdistanê jî bi milyonan Kurd hatin cem hev û tenê daxwazek hebû azadiya fîzîkî ya Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan bû û ji hemû rêxistinan ji gotin em li vir in, em amade ne û êdî xwestin ku ê pêşeng gavan bavêjin, pêşengên gel. Di vî alî de hûn vê peyama ku ji Newrozê derket hûn çawa şirove dikin û salek çawa li pêşiya gelê Kurd e? Pêşengên gelê Kurd ji bona vê yekê lazim çi? Belê tabi Newroz ji bo me serê salê ye. Em derbazî salekî nû dibin. Li helwesta gelê me ya Newrozê derketî holê helwesta me ya ku salê ye. Yanî salê wezîfa me hemiya diyar dike. Yanî tişta ku li wê dê derketî gel me çi dixwaze diyar e. 50 saliya avakirina tevgerê yanî 49 sal pêş niha Newroza 49 sal pêş niha de tevger hatibû avakirin bi şeş kesa û meşiya hat heta îro. Yanî derbasbûna sala pênciya de peyama gel kî bi wê ew ê hatin meydanê. Ew muhim bû. Xwedî derketina kampanya azadiya Serok Apo muhim bû. Her wiha bi biryarî dijê hemû dagirkera serîbilindkirin muhim bû. Eva wezîfa me hemiya diyar dike. Em wekî Tevgera Azadiyê niha destpêka salekî nû de ne. Ew peyamê ku li Newrozê de derketîn, peyamê gelê xwe em ber çav digirin. Em ê rêxistina xwe xurt bikin, alê eskerî û siyasî û dîplomatîk û hemî wara de em ê hê rêxistinê xurttir bikin. Em ê li himber îqtidara AKP û MHP û Ergenekonê hemî awayî, hemî qada de em ê berxwedanê mezin bikin. Çi awayî çi dibe hemî rengê em ê berxwedanê meztir bikin li Bakurê Kurdistanê ew em ê wê çêkin rêxistin hê firehtir bibe û ew hemî êrîşê we em ê vale derxin û em ê wa li ber tunekirinê bibin. Li Rojavayê Kurdistanê heman tişt heye em ê hemî destkeftên gelê xwe biparêzin û nava vê salê de em ê hewl bidin statuyekî fermî ku ew statuya ku niha de facto heyî wekî heyî ew statu fermî bibe û ku 10 sal 10 saliya xwe niha pêşwazî dike 10 sal destkeftekî mezin li wê dê ji bo gelê me hatiye destxistin ev ê bê xurtkirin bê mezintirkirin û dijê dagirkeriyê jî hem dagirkeriya dewleta Tirk û hem jî ya hemî dagirkera wê kar bê meşandin. Her wiha Başûrê Kurdistanê dewleta Tirkiyê xweş operasyonê mezin re amade dike û dixwaze wekî sala derbasbûyî bi çekê kîmyewî li wa herêma dijê hevalê me û dijê gelê me û dijê welatê me û dijê hemî destkeftiyê me operasyona pêk bîne û ji xwe re hevkara çêke û vî rengî em ê li wê herêmê de jî li êrîşê wa vala derxin, em ê hewl bidin gelê xwe yê başûr jî hemî awayî li ba xwe bihêlin, em ê Mexmûrê biparêzin, em ê Şingalê biparêzin, em ê başûr hemiyê biparêzin û em ê wî warî de hewl bidin. Her wiha Rojhilatê Kurdistanê jî rojeva me de ye. Em ê li wê derê jî rêxistinê xurttir bikin û rewşekî vî rengî ye. Yanî em asta Kurdistanê hemiyê difikirin. Bo hemî Kurdistanê em ê kar bikin, em hêzekî ya hemî Kurdistanê ne û li derveyî Kurdistanê jî em ê asta navneteweyî de. Kurda re dosta zêdetir bikin û em ê dawa Kurdistanê li derve jî ku bidin naskirin awakî ser xeta heqiyê û xeta însaniyetê em ê biparêzin û şerê ku niha li Ukraynayê çêbî, şerê ku niha li cihanê de çêbî va tişta de em ê hewl bidin ev tiştê henê yanî zerer nekênin gelê me, em gelê xwe Tekoşîna me em we jî ji nêzîk ve dişopînin çunkî dijminê me dixwaze ji vê derê sûd wergire û ku rojev bî Ukrayna û Rûsya ew vê navê re hinekî encama bigirin. Himber vê jî em ê hemî awayî li ser kar bin. Em bawer dikin sala 2022 ku em niha tê de destpêka biharê de ne, em ê bikin sala serketinê, sala azadiyê. Hêviya me ew e, me çi soz dayî gelê xwe, em ê wê ser wê şopê, ser wê sozê em ê bimeşên û bi hêviya serketinê. Belê, em gelek spas dikin. Spas xweş. Belê temaşevanên xwe bûyê, em geştin dawiya bernama xwe. Em me xwest ku geşedanên dawî yên derbarê PKK'ê û derbarê azadiya Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan de ji endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Birêz Zubeyir Aydar bipirsin. Em geştin dawiya bernama xwe. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de dema xweş.